Diyarbekirê, qedayîfê Diyarbekirê êdî tescîl bû. Ne wisa Ehmed? Gelê rast e Husêneker. Bi rastî xwarinên heremê gelek bi tehm in, gelek bi lezzet in. Ev jî navbera bajara jî vedike ji ber çi yanê mesela Riha dibêje kezeb cîger ê me ye, Diyarbekir dibêje na ê me ye. Di nav Çewlîk û Amedê jî de jî reqabetekî ku şêrîn hebû. Yanê Diyarbekirê digot qedayîf ê me ye, Bîngolîya digot na hoste min ê me ye. Ji ber vê yekê di nav her du bajara hem reqabet hebû him jî nîqaş hebû û patenta Enstîtuya Tirkiyê vê heftê biryarekî da got qedayîf mafê Diyarbekir in. Lewra li Diyarbekir dîroka qedayîfê ku kem e ku li Diyarbekir bi sedan zêde hoste, bi sedan zêde hatûlye hene. Heta fabrîqe jî tên vekirin. Yanî fabrîqeyên qedayîfê jî tên vekirin ku qedayîf ne bi tenê li Diyarbekir, li dişînin dervayê jî. Yanî indî Diyarbekir, marka Diyarbekir berê zebeş hebû, îca niha jî em karin bêjin marka Diyarbekir jî qedayîf jî bû. Her wiha marka mêvanê min jî heye, alîkarê Midûrê Xûrek Çandinî û Heywandariya Diyarbekir Birêz Mehmet Huseynoğlu Em ê jî pê re biaxivin gelo pêvejoya qedayîf çawa bû ku çar sal çima ewqasa dewam kir em ê jê bipirsin. Ez benê em we pîroz dikin. Bi rastî ji bo qedayîf xebatê we gelek girîng bû. We çi armanca we ku Diyarbekir markekî qezanc kir şoq heqê Diyarbekir mafê Diyarbekir bû ev qedayîf. Çima qedayîf ewqasa girîng e? Dîroka qedayîf li Diyarbekir şikût tê. Çikar ji behsa wê ji me re bikî? Qedayîf Du sê sal li Diyarbekirê de çêdibe. Qedayîf berê Ermenî Usta Agop çêkiriyê. Viya çiraxê Mislimanê girtî nav vana hêbûne yewaş yewaş bela bûye. Ana tun Tirkiyê de qedayîf çêdibe. Yalnız ewilê wî du sê sal li Diyarbekirê de çêdibe. Diyarbekir Burma Qedayîf wî navê de tescîl bû. Tescîlbûna wî çar sal dewam kir. Va çar salê de Tescîlê nav çer çêdibi, kî çêdike, vana gişt tesbît bûye, navê de çi ye, qeltê wî çi ye. Em vana gişt tesbît kirin. Komîsyonê me hebû, Komîsyon Tarım İl Müdürlüğü, Dicle Üniversitesi, Esnaf Sanatkarlar Odası vana îro şûnda kî va îşa çêdike se vana denetimê wî, qalîtê wî, kontrolê wî, wî ro şûnda kani çêbibi. Qadayîf ji bo me pir muhîm e. Qadayîf, Burma Kadayîfi nav wî navê Diyarbakir Burma Kadayîfi olarak îro şûnda tescîlê Diyarbekirê yê, ürünê Diyarbekirê yê. Şixulandina me ji bo va tiştana zêde bi. Diyarbakir Burma Kadayîfi, Diyarbakir Örgü Peynirê îro şûnda Qereçdağ Pirincê jî nîzê ew ê tescîlê wî jî nîzê de çi bi. Belê, birêz Huseynoğlu, Niha em dirin ana Diyarbekir indê em karin bêjin paytexta qedayîf e. Indê qedayîf di hemû dinyayê de qedayîf ku bêjin Diyarbekir e indê. Ji bo Diyarbekir ev marka çima wasa muhîm e û ji bo ji niha şûnde ê çawa bibe? Diyarbekirê de royê nîzê deh ton qedayîf çêdibe û va deh tona nîvê wî Diyarbekirê de tê firotanê, nîvê wî jî derdikeve derve ji otobozê, ji teyarê kî dere derve Mutlaq nav destê wî de torbekê du torbe du kîlo sê kîlo mîvantî derê kêrê ser dibi cem. Yani üretim pir zêde yê. Ana tescîl bû tescîl şûnda paketleme fabrîkasyonê nîzê me netê me viya çêbi bütün marketê de reyon heye mewzuat zorunluluğê heye tescîl ürünü ciyê firotanê ki viya an Türkiye Mesela metro market ji dinyayê her tişt cîkî de heye. Vana artık üreteciyê me kanû wê jî bifiroşe. Yani îxrac jî bibe. Îxrac jî pir rehet. Zorunlu market tescil edilmiş ürünlerin satış noktası viya zorunlu ye. Ana em tescil kirin, tescil kirin şûnda üreticiyê me kanû tepsiyê xwe Dayîn werê. Belê. Qedayîf ji bo aboriya bajêr û ji bo îstîhdamê jî gelek muhîm e, ne wisa? Rast e. Diyarbekirê de nîzê deh heb zêdetir fabrîka heye. Yani deh ton reqemkî pir mezin e. Heft heb, deh heb qedayîfçiyê mezin heye. Nav wana de her cîkî sed heb, du sed heb personel çalışmış dibe, însan çalış dişixule. Êva şixulandina wê hezar heb, du ser heb, 2000 heb însan dişixule. Viya reqemkî pir piçûk nîne. Viya Diyarbekirê ye. Ê cihê firotanê ew ê me. Îstanbulê de, Şirnax, Mardîn pir cîkî de jî ciyê we heye. Yani qadayîf şixulandinê însan pir muhîm e ji bo me. Birêz Huseynoğlu, bi rastî qadayîfê Diyarbekir kî dixwe dîsa dixwaze bixwe. Çima ew qasa bixweş e, bi çawa tê çêkirin, dikarî ji me re bêjî wan jî? Qadayîf berê arvan û av dikevin nav hev, hevîr çêdibe. Hevîr zirav, têl dibe. Va têlana hundirî wî re goz û fistiq dikevin nav hev. Burma şeklê wî tîne. Vira de heye dikevin nav tepsî rûn, rûnê me nê rûna nivişk dikevin nav û dims, dimsê me nê Diyarbekirê. Zaten özelliğê wî burma qedayîfî tescîl özelliğê wî jî va her tişta ye. Dikeve nav deri firinê, sor dibe, sor bû paşê derdikeve sar dibe, sar bû şûna şîreyê wî dikeve ser tê firotanê. Gelek spas, serkeftin ji we re, ji bo Diyarbekir jî gelek gelek muhîm ev ya. Rast, pir muhîm. Husêneke, bi rastî ji bo tescîlkirina Kadayîf do li Diyarbekir wê dîsa pîrozbahî hebûya lê mixabin do serê sibê polîsek şehîd ketibû, ji ber vê yekê ev Pîrozbahî betal bû, wê li Ankarayê vê pîrozbahî li meclîsê were kirin. Em wî bêjin digelê Diyarbekir jî gelek kêfxweş in, lê belê Bîngolê jî hinek xemgîn in. Wan jî dixwestin ku marka Kadayîf bistînin, lê belê patenta Enstîtuya Tirkiyê got Kadayîf mafê Diyarbekir e. Em jî bêjin serxêrê be ji bo Diyarbekir, ji bo heremê. Ahmet gelek spas mala te ava be. Tabî Bîngolî çi bêjin bila bêjin Ahmet ku tiştê ku di dilê meriva de kîje yekemîn be ew e. Yanî tescîlkirin tenê ama ser kaxiz e yanî em vê yekê bêjin. Destxweşiya te dikin mala te ava girêdaneke gelekî xweş bû. Temaşevanên ji êndî qedayîfê me jî bû tescîl bû yê Diyarbekirê bi taybetî tescîl bû. Yanî ev jî ji bo me serbilindiyek e yanî.